شاندار نافدولتی تایبەت ji bo Sûriya ragihand gosê heyvên bê gelek giringin ji bo ewlehiya parêzgeha Idlibê her wiha ji bo pêkanîna Komîta Destûrî Sûrî. Şandarê navdewletiyê taybet ji bo Sûriye Stîvan de Mistura di semînarekê de diyar kir got ew çareseriyek siyasî dixwazin ji bo krîza Sûriyê bi giştî û parêzgeha Idlibê bi taybetî. De Mistura her wiha eşkere kir got em tu cengan naxwazin ji ber ku hêzên mezin di Sûriyê de hene. Her wiha artêşên gelek welatan amade ne û ev yek gelek metirsîdar e lew ma pêwîst e em agadar bin ji vê yekê. Şandarê navdewletî serbar kir û got çareserkirina kêşeyan ji aliyê Rûsya û Tirkiye wê jiyana 3 milyon sivîlî li Idlibê biparêze û diyar kir got Tirkiye 3 milyon sivîl vehewandine û bêguman nikare 3 milyonên din jî vehewîne. De Mistura her wiha eşkere kir ku sivîlên di Idlibê de bang dikin got ew ne terorîstin û dixwazin dengê xwe bigihînin hemî cîhanê û ev sê heyvên bê derfeteke baş e ji bo hevsengiyê. De Mistura her wiha balkişand ser wê yekê got pêwîst e rêkeftina Idlibê were erêkirin ji aliyê hemiyan ve û divê desteyeka yasayî nû were pêkanîn û netewên yekgirtî geş bîne ji vî aliyê de. De Mistura behsa Tirkiye kir û got hemî zehmetî ji aliyê Tirkiye ve hatin çareserkirin û diyar kir got em tu caran negihiştibûn qonexek baş wekî got îro em gihiştinê biriya rêkeftina Idlibê.